bi destpêka sibehê re ji xewna şîrînî şiyar dibim. Li ber çavên min zelgulek nedîtî nikarim pêşbînî bikim. Ew ê rojek çawa derbas bibe. Radibim û ber bi xeyalên xwe ve dimeşim. Xeyalên nepêkatî. Xeyalên ku li kuçeyên Qasım Paşayê hewarî dikin. Xeyalên ku li qehwexaneya dîrokiya Beyoğlu'yê dibin fîncanekî qehweyî. Berê min li hemama dîrokî pişta min li sedra rûniştinê bi tere de axivim. Destê xwe di mîndera sedrê de didim û bêhna te dikişînim hundirê xwe. Li kêleka min çend ecnebiyên evîndar laşê xwe deqandine, bi enerjiyeke têr de axivim. Bi hêviya carekî din radibim berê min li xaymeya Tepebaşî bi hêviya bêhngirtinê gav davêjim. Hêz di çokê min de tune. Xwe bigînim bêhna te. Dimeşim. Di her gavê de tu dibî siya min. Barê min giran, berê min li Taxîmê. Nîşaneya evîna te bi du hevokên helbestî li parka geziyê di nav çîtan de veşartîne. Ew xeyal dê nexlê sûrên Amedê bêne kirin. Sûr li benda te ye. Li benda bejn û bala te, li benda çavên te yên elayî. Li benda porê te yê kezîkirî, li benda destên te yê henekirî ye. Were û bi destên min bigire. Were û min hembêz bike. Were divê roja mina mirî de bibe besê, bibe xozat. Bila xozat bibe sî parî û xel çavên min rapêçe. Ez ê xwe bikim boxça evînê û bibim li birca evîndaran li Ameda rengîn têxim nav ruknên sûrê û li benda hatina te bisekinim. Were di dilê min de were bila dinya xira bibe bi nêrînên te yên xezalî. Were û bila qet ez mirî bim.